Berdevkê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS Fêsal Yûsif ji Qamişloyê mêvanê me ye. Kak Fêsal ev dema te baş be, spas tu mêvanê Rûdawê ye. Sedema vekişandina we ji Îtîlafê çi ye? Yani ême berî ku em bibêjin sedema vekişandinê divê em bidine xuyakirin ji bo çi em tevlî Îtîlafê bûn. Baş e. Destpêka şoreşa destpêka şoreşa Sûrî di alî hatine navnîşankirin bi biryarê navdewletî gotin opozîsyon û rejîm. Hingî jî opozîsyon hat nîşankirin di 2012 taliya wê bi îtîrafa di hin dewleta ku ew ya ku opozîsyon û aliyê dî rejîm e. Ji bo wê em tevlî bûn wek em jî wek opozîsyon û ser dîkumentekê ewa ku mafê miletê me tê de xebat mil bi mil li aliyê kesin ku di nav wê îtîlafê û ew kesê navdewletî ku piştgirtina wê dikirin, ew dîkument gelek carî miletê me xelkê jî dît çi bû. Pêkirin bi mafê miletê Kurd û em bi hevdû re kar bikin, bi wa kesê dî re, bi wa birêdera re ku cîbicîkirina mafê miletê Kurd di destûrê Sûriya paşeroj piştî rewxandina rejîma Esed. Baş e. Qasî wê hilanîna siyasetê ku armanckirina miletê Kurd jî divê bêne hilanîn, qasî wê avakirina Sûriyek demokratî, gelek netew, gelek ol, ewa ku Sûriyek nenavendî. Ser wî esasî em pev re şixulîn û baş qonax me bi hevdû re derbas kirin heta rejîm hate rewxandin. Ev dem e rejîm hatiye rewxandin bi serektiya birêz Eşşereh. Ême jî îro wextê em xwe divekişênin ne yanî em li hember wa birêdera disekinin. Qasî ku ev ji deh heyva de dan û standin û diyalog çêdibê ku ew programa wê opozisyonê ya wextê ku rejîm mewcûd, rejîm çû, îro tê xwestin em timam bi hev dû re Sûriyek nû ava bikin, dewletek nû ku pêkhat timam bi mavê xwe şeh bibin. Kak Fêsal, baş e, baş e, lê pirs ew e çima piştî du mehan ji rûxana Esed niha îro ENKSê ev biryar da, çima ne piçekî zûtir bû? Em heta niha jî, heta berî du meha jî û heta îro jî em û kesê welatparêzê Sûriya bi hev dûr e, em bi hev dûr e danûstandinê dikin, nerînê hev, em guhdariyê lev dikin. Em ê çawa karibin avakirina Sûriya nû bi vê desthilata ku îro hey piştî rewxandina rejîma Esed em ê çawa karibin? Bêhtir ber bi wê diçê ku em xelkê Sûrî timam xwe vala bikin, hinek hevbendiyê nû bi welatparêzê Sûriya re timamî ku em karibin nerînin nû piştî rewxandina rejîma Esed. Qasî wêna em carek dîtirê xwe ne tenê manî bi alîkî tenê dibînin em bi aliyê welatparêz û dîmoqratiyê Sûriya timamî. Wextê em îro vê biryarê didin em dibînin Sûriya dest pê kir qonaxeke nû wê ji jê re bê hazirkirin çawa hikûmetek demkî, çawa encûmenek teşrîî, Çawa amadebûn ji bo kongirek diyaloka netewî, em jî ji îro pê de em xwe jê re haziriyê dikin û em jî wek miletê Kurd karibin tevlî bibin bi biryarekê, bi nerînek Kurdî hevbeş seranserî Sûriye û mafê miletê Kurd. Yanî ev mercê aliyê din bû yê Kurdî ku hûn ji îtîlafê vekişin? Na, yanî ême meselayek helwesta Kurdî hê ji 2012 de û heta îro wextê ku em berê jî di opozisyonê de wextê ku me levkirinê Hewlêrê yek û di do û heta Dihokê jî û pey re heta levkirinê ku me bi çavdêriya Amerîkana em di nav opozisyonê de bûn. Cihê me em wek hêzekê em di opozisyonê de bûn em ne em çûne tiştekî cihekî xerîb tevlî cihê me em cihê ku em tê de Em wek opozîsyon ji ber ku rejîmê, rejîma berê em dihatin armanckirin û her wextî em li hember disekinîn. Ne mercê kesekî bûn, her wextî me gotiye heta wextê me dan û standin dikir, ew nerîna kurdî hevbeşî ku me bi hevdû re lev kirî ji 2012 me digot ew e ya bingeh û em wek encûmen ji me re tên vîsandin, em man xwedî ji wê nerîna kurdî hevbeş re heta di wextê ku em û aliyê dî ne lev. Îro ji wextê em ber pê din em karekî dikin ku em şandekê çêkin. Heta îro ne mesela şert û merc e hê ku ew li ser me bikin yan em li ser wa bikin. Bi qender ku em dibêjin tekeziyê dikin ku îro nerîna siyasî ya ser Sûriya timamî ya hevbeş ya kurdî jî em pêkhatê Sûrî bi vê desthilatê re jî careke dî bi hevdû re em bidirûstên. Kak Fêsal ev ev baş. Cîbicî bikin û şandek kurdî çê bibe. Vekişandina we ji îtîlafê daxwaza ti welatekî bû weke nimûne Emrîkî, Frensî yan jî hevpeymanên we? Na, ême ev biryara me ya berjewendê miletê me, berjewendê encûmenê, berjewendê welatê Sûrî qonaxa got tê de, eva got vê nerînek nû, nerînê berê got me dikirin ewa got rejîm mewcûd bû, ew rejîma rûreş îro wedakî nû di hundirwê Sûriya de divê nerînek nû hebê, divê bi taybet em têkiliya bikin, divê welatparêzê Sûriya ê got qonaxa nû de xwedî rol bin, em timama em wana em lê xwe bidine hevdû ji bo Sûriyek nû û mafê miletê me jî tê de Sûriyek ne navenda ku em karibin tê de cîbicî bikin. Wê îtîlaf bimîne yan wê ew jî bê hilwişandin bi qasî hûn agehdar bin? Deng nehate me? Îtîlaf wê bimîne weke laşekî siyasî ya wê bê hilwişandin bi qasî hûn agehdar bin? Ê me yanî wek dibêjê ev diyaloga ku ev deheyve em dikin ewa ku ez wek em dibihîzin giha ino pêkhatê wê timam bawer in ku qonaxeke nû di hundirê Sûriya de ye divê nerînin nû timam bêne avakirin û bêne terehkirin siba hêzê Sûriya timam wê bêne xuyakirin wê bêne diyarkirin ê ku amadebûna xwe ji bo avakirina Sûriya siba ez dibêjim ew jî ê mayî jî em ne beşek li alîkî ne wetîlaf li alîkî em timam beşê dî jî em hevalê hevî xetekê ava ku dirêj deh 12 sala me bi hevdû re kiriye îro ew jî nerînê xwe ê mayî ew jî ka wê nerînê xwe dine xuyakirin lê em nizanin heta talî wê kengî ew ê diyar kin wê çawa bê ê me wek encûmen îro civata encûmena nîştimanî kurdî xwe biryar dan. Baş e. Kak Fêsel em bên ser diyaloga kurdî-kurdî. Ew geheştiye kuy derê? Diyaloga kurdî ji wextê destpêşxeriya cenabê Serok Mesûd piştî ku vexwestina wî ji birêz Mezlûm Ebdê re û piştî vexwestina wî ji Encûmena Nîştimanî Kurdî re erêkirinek ser di xala me kir, yek jê şandek hevbeş kurdî ya dîtir ê nerînek kurdî hevbeş. Ez dixwazim ez bibêjim ême nerîna kurdî hevbeş em berê jî ew li cem me hebû di programê me de, piştî rewxandina rejîm jî em ser sekinîn, rojane me karîbû em wê reşbelikê hazir bikin û îro em amade ne jê re û me elmetî birêz Mezlûm Ebdê kir, me elmetî balyozê Amerîkî û ê Fransî kir, bi qasî wê jî cenabê Serok Mesûd xwediyê destpêşxeriyê bi ilm e, ewa ku em me erênî kir li ser, em amade ne jê re û em li benda aliyê dîtirê heta elmetî me bikin me bixwazin civata em jê re amade ne. Mebesta te ew belgeya siyasî, wesîqeya siyasî ku niha li cem ENKSê amade ye. Em jê re amade ne û em amade ne jî ji rûniştina re ser her di xalê ku berê me gotî, ji xwe min got nerîna kurdî em jê re amade ne me xilas kiriye û ya di dua jî ji bo şandê jî em her wextî amade ne. Baş e, bo nerîna kurdî ew belgeya siyasî ya ku ENKSê dixwaze çi tê de heye? Yek em dibînin reng rengê dewleta Sûrî nasnama wê ne, Sûriyek dewletek gelek netew, gelek ol bê, nenavendî bê, federalî bê, mafê miletê Kurd û pêkhatê dî timame tê de bi cih bibê. Miletê me wek yekîtiyek rêvebirî, siyasî pê re bê dan û standin ku di hundirwê Sûriya de bi mavê xwe şeh bibê. Bi qasî wêna di meselê ev siyasetê ku li ser Kurda hatî meşandin divê bêne tinekirin û ew kesê ku jê êşay dewlet li wan bê xwedî û alîkariyê bi wan re bike. Bi qasî wêna zimanê kurdî divê zimanek fermî bê li kêleka zimanê erebî li deverên kurdî û cihê piraniya kurd tê de. Bi qasî wêna jî koltorê kurdî divê guhdayî bê. Bi qasî wêna divê levakirinek hebê ji tiştê di hundirwê welatê cihê me û cihê dîtirê wek nav lê dibê belakirina desthilat û maldariyê bi rengekî adil di nav navendê û li cihê dîtirê de. Ev nerîn em dibînin Sûriye jî divê navê wê, ala wê, neşîda wê timam li gor kesê wê, pêkhatê wê, gelek netewê wê, gelek olê wê, gelek koltorê wê. Ev ala niha heye hûn jê razî ne? Em dibêjin di levkirinê de hingî em ê li ser bisekinin lê em ji bîr jî nakin ev al di wextekî de hate hildan ewa got bin siha wê de îro rejîm hatiye rewxandin lê em ê li ser bisekinin tiştê di ev di qonaxa şoreşê de bû îro jî cihê rêzgirtinê ye li cem me ji ber wê şoreşê rejîmeke rûreş karîbû pişt xwe xê û dîrokek reş di tarîxa Sûriya de çû kete pey me de ew di bin wê alê de bû. Lê îro jî ew al û gelek tiştê ku bira xelkê Sûrî pê geş bibin, heger al bê, heger rengê rejîmê bê, heger rengê dewletê bê, em ê timam bi rihkî hevaltî, biratî wek xelkê Sûrî li ser bisekin wek pêkhatê wê, Ereb, Kurd, Siryan, Aşûriyên, heta ê dîtirê ol, Elewî, Drûz, ewa ku em timam pê razî bin, ne wek berê hizbekê tiştê heyî Partiya Be'es li ser me dame şandin, navê alekê ala wa bû, Sûriye li Be'es bû, timam bi alîkî tenê. Wextê em vê dibêjin na bû ew na, em ne dijê kesekî ne, bi qindir rêzgirtin, bira tiştê ku em pê bikin, em timam bi bawerî ku destê me destê hevdû de bê, em ne careke dîtirê, heta wextekî dîtirê em ne di opozisyonê de, bi qasî ku merhela qonaxa ku derbas bûyî, me karîbû em bêjin na di nav opozisyonê de, eva ku qonaxa ku em gihanê de, jê tê xwestin ku em timam bi hevdû re welatekî demokratî, welatekî gelek netew nenavendî ava bikin. Kak Fêsal, ev nerîna siyasî bû. Şanda hevbeş kengî pêk tê? Hûn behsa şanda hevbeş dikin, aliyê din yê Kurdî jî behsa şanda hevbeş dike. Çi manayê dirustkirin? Wellahî ez karim di ber encûmenê de bêjim. Baş e. Û tekeziyê li ser dikim û berê jî birederê me zanin yanî ez dixwazim bibêjim berêz Mezlûm Ebdê aliyê Emrîkî Fransî û ji xwe cenabê Serok Mesûd wek lêvegerek netewî li cem me ew jî bi ilme gavê ku em tavêjin ji aliyê me de em amade ne min ji niha jî got Ji temaşevan hêja re û ji we re jî diriya fedaiya we re ez dibêjim em jê re amade ne heta reşbelik me hazir kir wextê ez dibêjim reşbelik berê jî nerîna kurdî hevbeş ya ku encûmen xwedî bû jê re îro em dibêjin reşbelek ji ber ku em li benda aliyê dî jî nerînê wa jî tevlî bibin û di demek nêzîk em dixwazin demek nêzîk em mesele amade bibê bi me ti pirsgirêkirî nîne îro em rûnin siba em rûnin û em karibin lev bikin û em Bibêjin ev çanda kurdî ye û daxwazê kurdî diyar. Rast e di çend rojên bê yên nêzîk de hûn ê car din bi Mezlûm Ebdî re bicivin? Ê me gelek carî em rûniştine û ti pirsgirêk nînin bi nisbet me di rûniştinê de. Aliyê avê ku berê vexwestina din e me ji bo rêvekirin ji rûniştina re û ji wê reşbelekê re ku em karibin lev bikin kîja kêlkiya pêwistî pê hebê Me negotiye na. Lê îro jî ti sozê ku em nêzîk li vir rûnin heta niha nînin. Lê wextê ez bêjim ti soz nînin ne manayê wextê pêwistî hebê kengî bê em jê re amade ne. Baş e. Kak Fêsal kar li ser lidarxistina kongreyekî kurdî tê kirin li Qamişloyê. Komîta Amedekar dibêje em li benda ENKS'ê ne ku nûnerê xwe bişînin. Hûn ê kengî nûnerê xwe bişînin ji bo komîta Amedekar? Ê me em Encûmena Niştimanî Kurdî bira xelkê me jî zanibin. Kongrê Kurdî yekemîn çêbû 26 ê heyva deha 2011 de. Û heta îro jî mu'temerê çara çêbû navî mu'temerê netewî Kurdî ye ya ku encûmen jê tê vekişandin. Ev mu'temer rê vekiriye ji partiya re, ji kesê welatparêz re, ji civaka sivîl timamî re. Ev encûmen jî îro ew nerîna kurdî hevbeş ya ku kongreyê kemîn erênî kiriye li ser û encûmen ser dimeşê. Lê ya ku îro em dibêjin ew kongrê ku birederên dixwazin dibêjin û hazirkirinê jê re dikin, em dibînin berê ew nerîna kurdî hevbeş heye, îro jî kîja civat dibe ya ku karibê ewa ku îro ji aliyê xwe de dixwazin bikin levkirinekê ser nerîna kurdî ya hinek tedîlat ji aliyê xwe de Lê ê me berê cahiz e. Em ne bi hacetî careke dî em herin civata hazir bibin. Pêwistî pê nîne. Em dixwazin bi dêla roja em dîsa careke dî biqedênin. Kî wê bê kongir û çawa ye? Na em dixwazin. Di qonaxek nêzîk de vê meseleyê bi kar bênin. Em ji bo guhdanekê bi şanda kurdî û zûbûna wê, nerîna kurdî hevbeş em gelekî tê de texîr nebin. Em ji ber wilo dibêjin em karibin ser tiştê hey di nav desta de ava bikin, ne ji nû em dest pê bikin û pirsgirêk bêne Wate hûn beşdariya vî kongreyî nakin? Ême wek miştere got, ême heta îro encamê yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî ji helbijartina Kongreyê Netewî Kurdî ê çare ê got 2022 de hatiye lidarxistin heta îro em ê wêne heta îro nerîna Kurdî siyasî ya hevbeş ya ku birederin aliyê dî jî imze kirî li ser ew e ya bingeh û ya ku ew divê em berevaniyê di ber de bikin ew nerîne ne mewduê wela di do kêm di do zêde ne li cem me encûmen xwediyê wê ye ev ji 2012 ve heta na kê ew ê ku civata ji xwe re çêdikin karibin nerînê xwe bigihên navdû careke dî berûvajî wê tiştin jî hebin terh bikin ew di civatê ku em dixwazin di rojê pê Em wek encûmen û aliyê dî bi çavdêriya Amerîkayê nav Berêz Mezlûm Ebdê em karin bi hevdû re danûstandin. Pirsa min ya dawî ev e Kak Fêsel, civîna we, rûniştina we û PYNKê nêzîk e? Divê sozê de xelkê û temaşevanan. Berêz Mezlûm Ebdê û balyozê Amerîkî û ê Fransî ne jî vexwestinê bidine me ku em karibin xala ewil ew nerîna Kurdî hevbeş pirsgirêk li ser nebê em ê behs bikin mesela Cara dîtirê jî mesela şandê em ê çawa û em ê çilo bi hevdû re bidin dostê. Gelekî spas bo te birêz Fêsal Yûsif berdevkê ENKS'ê ji Qamişloyê tu mêvanê me bûyî tu gelekî bi xêr hatî. Spas.